Belê godarê hêja roja pêşemê jî ki saet 9 biborin saet 8 heta 9 dîse jî parastiname em bêjin pirtûkên Rêber Apo wê êne xwendin ya dijî saet 10 heta 11 û bernamekî ciwan di televîzyonê de hem di televîzyonê de hem ser radyoya Dengê Çira Şingal wê ê weşandin. Bernameyê ciwan jî bernameyê Êzîdxana ciwan e. Wê di derbarî kar û xebatê ciwana de her mijare girêdayî ciwana wê yê çêkirin û ser radyoya Dengê Çira Şingal wê ê weşandin. Ya dijîk saet 12 heta yek dîsen jî aktuel, saet yek heta di dîsen jî dengbêjî. Saet di heta sê dîsen jî helbest, saet sê heta çar rojeva gel ev jî digor mijarên Şingalê taybet mijarên germ em bêjin rojeveka germ hebê wê ev bername bernamek taybet wê ê çêkirin zêdetir bi kesayetên siyasî re em bêjin di aliyê îdarî de kesên got cihê xwe digirin. Ya dijî saet heft heta heşt wê nûçe dîse jî ji televîzyonê ne pêşkêş kirî. Jiyan reklama em ê bidin. Şuna wê. Dema te hatî wir bisekin em ê reklama bikin. Tamam. Ez bêjim. Bêje jina jiyan reklama. Tamam. Belê guhdarê hêja di roja înê de jî saet 12 heta yek di nava vê saetê de wê aktuel hebe dîsa jî ji televîzyonê saet yek heta di do jî dengbêjî navbera saet di do heta sê de jî helbest saet sê heta çar jî bernamê daxwazê dîsê were pêşkêşkirin hem roja înê jî saet heft heta heşt dîse jî nûçe wê êne pêşkêşkirin ji televîzyonê saet heşt heta neh jî serhatî serhatî jî em bêjin hem di televîzyona Çira TV de tê weşandin hem ser radyoyê tê weşandin. Serhatî jî taybet em bêjin ew sal serpêhatiye got ê kesekî hebin em bêjin tiştek bi sêrî hatibê nexweşiyek dîtibê xweşiyek dîtibê yanî serhatiyên xwe wê bêjin taybet em bêjin kesên kalemêr zêdetir em bêjin serhatî wê pê reyne çêkirin. Belê gudarêja bernamê me roja înê jî ev bûn. Belê guhdarê hêja di roja sebtê de jî şemî wê di saet neh heta deh de bernamekî jinelojî wê pêşkêşkirin. Jinelojî jî em bêjin komîtek hatiye avakirin taybet girêdayî jin e di aliyê fikrî de zanebûna jin de. Bername jî wê di derbarî em bêjin pêşketin zanebûn û xwendina jin de wê ê pêşkêşkirin. Ev bername jî yanî dikarê gelek mijarên girêdayî jin nav xwe de bigire. Saet di do saet yek heta di do wê dengbêjî dîse jî ê weşandin. Saet di do heta sê helbest wê ê weşandin. Di saet. 3 heta 4 jî Jin û Jiyan em niha jî di reklama vî bernameyê guhdar bikin. Ez Berfîn Xelef, di weşana nû de em bi bernameyê Jin û Jiyan di Radyo Çira FM de bibin mêvanê mala we. Em bi bernameyê Jin û Jiyan de rojevên civakî, çandî û dîrokî û siyasî bi jinên êzdî re binirxînin. Her 15 roja carekê roja şemiyê saet 3 li benda me bin. Belê guhdarê hêja bernameyê Jin û Jiyan reklama wê jî we guhdar kir. Her wisan bêjin di saet 7 heta 8 de dîse jî wê nûçe hebin. Guhdarê hêja bernameyê me di yên got di weşana nû de bêne pêşkêşkirin ev bûn me ji we re ragihandin yên hemû roja jî. Belê guhdarê hêja Em wek hemû xebatkarên Radwa Dengê Çira Şingal em ê hewl bidin bernameyên xwe dewlemendtir bikin, karekî hî mezintir, xizmeteke hî mezintir ji xelkê xwe, ji guhdarê xwe re pêşkêş bikin. Em hêvî dikin saleke bi xêr û xweşî, salekê em bi hev re derbas bikin, bê derd û bela, tijî pêşketin, em bêjin di aliyê ê xwendinî, fikrî, di her alî de miletê me pêş bikevê, zanetir bibê, em bêjin zêdetir xwe bi rêxistin bikin, xwe ava bikin, zêdetir xwe bikine hêzek. Em jî kê hewl bidin di her warî de em bêjin miletê me kêm bimînê, em jî kê hewl bidin xwe bigehînê tê bi rêya ragihandinê em dengê civaka xwe em bigehînin, em hewl bidin di her warî de piştgêriya xelkê xwe bikin, di gor pêşniyar û daxwazên xelkê xwe em weşana xwe berdewam bikin, guherîna di weşanê de çê bikin. Belê guhdarê hêja bernamên got meşwara ragihandîn jî hemû bername jî wê em ê hewl bidin di rojên xwe de bêne pêşkêşkirin, em bêjin taybet di weşana nû de jî bê got dereng bimînin, her bername jî bê pêşkêşkirin. Guhdarê hêja bernamekî di jî kî giring e. Ew jî di plana me de em wî bernamî jî di van bername zêde bikin. Belkî nihayet me guhdar jî bikin, ew bername bêjin çi me nîne. Bernamekî hunerî, em bêjin taybet hunermendên Çiyayê Şingalê, em bernamekî di em bêjin heftiyê yan di heftiya carekê ew bername jî bê pêşkêşkirin. Ew jî di planên me de heye, di gor îmkaniyetê me em bernamekî hunerî jî pêşkêş bikin. Hema niha em nikarin wî bernamî ragihînin. Yanî di planê me de heye em bernamekî wisa jî ji guhdarê xwe re pêşkêş bikin. Belê guhdarê hêja careka di jî hêviya saleka bi xêr û xweşî em ji guhdarê xwe re dixwazin. Em hêvî dikin saleke xweş em bi hev re derbas bikin.